Dewam bikin ew xebera telefon kişandinê em bînin ser ekranê li ku pêk hatiye niha dibêjin li Agiriyê ev li gundê Başçawuşê 22 kîlometre dûrî navendayê ew gundî ji bo ku bi telefonê re biaxivin hildikişin serê çiyê ji bo ku telefona wan bikişîne û bi vî rengî telefona wan dikişîne dibêjin telefon telefona destan di sala 1973 cara ewil pê hatiye axaftin. Lê belê niha dibêjin gundiyên Başçawuşê ji bo ku bi telefonê biaxivin ya xwe bi şibaka malê dizeliqînin ji bo ku telefon bikişîne yan jî hildikişin serê çiyê ji bo ku ew telefona wan bikişîne. Lê belê ne tenê Agiriyê ye hevalê me ez nizanim ew xeber hazir kirin hazir nekirin. Belê niha ew xeber jî bila bê ser ekranê piştî vê yekê em ê şîroveya xwe bikin. Bajarî kengî dilê wan dixwaze ji cihê ku rûdinên telefona xwe digirin destê xwe û pê diaxivin. Lê li gundan ev yek ne ew qasî hêsan e. Li gundê Vêrvanê gundî ji bo ku telefona wan bikişîne dirin ser minarê. Çevra me de deha 15 key heye, telefonê me qet nakêşe. 6000 însan heye, nifûsê me hene, 10,000 telefonê me hene qet nakêşe. Em çare dixwazin. Her tarafê de çekim dikin tije tûb ser ave telsî ama lakî qet nakêşe. Gundekî weke em mexdûr in ve perîşan in. Loma kesên ku dixwazin bi telefonê biaxivin li mizgeftê dikevin dorê û li ber mizgeftê demekê li ser darê linga dimînin. Niha görüşmê xwe xilas bikin, biçine xwarê ew hevalê me ne xwarê jî dibêne jorê te ew jî görüşmê xwe bikin. Êwan jî merfê wan hene, îşê wan hene, karê wan hene. Her roj û her roj û em wa qoyrux halinde em têne jorê. Jin û mêr hemû kesên ku li vî gundî rûdinên ji ber vê zehmetiyê girîdar in. Em li nava Stenbolê tune li ku em vî memleketê çikekî geliştirmişken. Me nîskê 500 milyar pere xistiye van deran ku çikekî em jî van deran geliştirmişken. Ama em dinêrin ku tu taba tune ne, ne şebekeke heye ne tu taba heye. Em ji dewletê xwe ji mezinê xwe dixwazin bila şebeke çîken. Acîlen ji me re şebeke lazim e. Wiha nabe. Ya me tu em wiha li ha însanên me li ha hemî mağdur in. Em hemî perîşan in. Îro teknolojî yükselmiş be. Em teknolojî em ji teknolojiyê fayde nabînin. Me jî şebekeyekî duzgîn divê. Em heta derkevina serê minarê yek nuqte dibînin em zor dirûmê de ne. Gundî ji rayedaran dixwazin ku ev zehmetiya wan xelas bibe. Gundiyên Vêrvanê ji bo ku balê bikişînin ser vê yekê ketin destê hev û li meydana gund govend gerandin. Dema şahî hebe jî em govendê digirin, dema pirsgirêkên me kêşeyên me hene jî govend ji nav jiyanê de yê. Temaşevan nêje Milat ez dixwazim tiştekî bêjim. Belê dibêjin per û perişanî ye em eziyetê dikişînin. Niha ev ew civatên ku di şevan de tê çêkirin ew şevbêrkên hanê ew ku li dora hev kom dibin ji xwe re stranê dibêjin, muhebetê, sohbetê dikin ji ber ku telefon Destan tu neyî gundî vêna nizanin ger şebeke bê bala şebeke bê em bangewazî jî bikin bila şîrketên telefonê şebekê bînin wer bira nerin ser minarê lê belê dema şebeke hat de kes nikarin li cem hev dûrûnên lewra hemû wê bi telefonê xwe mijûl bibin piştî wê yekê ew civatên hanê ew şebêrkên hanê ez bawer dikim wê xerab bibe. Belê mixabin ji xwe ew kevneşopî bi rastî jî rabû ji ceriya ku telefon derketin ev tiştê teknolojiyê derketin li gundan jî ev tişt derket. Lê belê di nûçeyê de tiştê ku bala min kişand li aliyekî pirsgirêk heye li aliyekî dîsa gundî govendê digirin. Niha li gundê Başçawuşa Agiriyê ev pirsgirêk ser Milliyetê re cihê xwe girtiye, li Bîtlîsê jî ew gundê Vêrvanê ye. Li van gundan ez bawer dikim civat hinekî xurt bûn, şevbêrk hinekî xurt bûn ji ber ku şebeke nedikişand. Lê belê ew wek gilî û gazindekê vêna dibêjin, wek perîşaniyekê dibînin. Bi rastî ez li ser navê wan gelekî kêfxweş bûm. Ez carna dibêjim Xwedêyo ku ez vê telefonê rojekê bigirim, Tu kes ne li me bigere ne hayê tu kesî ji me hebe, ji bo ku hinekî ez sekan bibim, ez aram bibim, lê belê gundî dixwazin em nikarin tu tiştî bêjin, divê şebekeyên şîrketên telefona bên wê derê û cîhazên xwe deynin ji bo ku bi rehetî bi hêsanî bipeyivin û mîliyetê.